Silav û rêz. Niha berî çend rojan kurtefilmekî YouTubeê ji aliyê hinek penaberên Efrînî ve yani ez wisa dizanim Stenbolê hatiye çêkirin bi navê Cemîl û Cemîl. Film ji bo kesên ku dixwazin devoka Efrînî hîn bibin derfetek gelekî baş e. Hinek wê têgehên balkêş min li vir nivîsîne ku di film de yani ez wateya pirrê wan zanim heta za giştika dizanim. Lê dîsa jî dixwazim hûn jî lê binerin hûn şîrove bikin hûn bixwazin nerin bê hûn wateya kîjan ji wan zanin. Dikarin bizanin bê ji me re bêjin bê çi li cem we heye li kîjan herêmê heye. Hûn dikarin wek şîrove binivîsin ku em binerin bê ku peyda dibin ev peyvanan li herêmên hin li kî derê peyda. Ji bilî wê wek film jî ez di nerîna min de piştgiriya hewldanê wisa hûn jê hez bikin nekin jî piştgiriyayê baş e hûn karin lê binerin biceribînin. Bi kêmasî ji bo ziman bijî hûn dikarin hewl bidin ku tişkî jê fêr bibin. Nexasim lê ji bo Kurdên Entab, Semsûr û Meletî û Mereşê wan derdoran dê balkêş be ji ber wê dê bêhtir jê fêm bikin. Li gel ku hinek ku peyvên erebî jî tê de ne film. Nêzîkî zimanê xelkê yê tê fêmkirin ji ji kesên wê herêmê û ji kesên Efrînê ji ber wê jî dê tişkî balkêş bû xweş be. Îcaz dibêjim Kurdên Entab, Semsûr, Meletî, Mereşê û wan derdoran dikarin lê temaşe bikin û jî dikarin pêş wan bikin ji bo ku ji xwe fêdê jê bibînin. Û kem jî yek lê bira wê kêfa jê bê. Hêvîdarim kêfxweş bin bê temaşe.